Pêxember aleyhi salatu weselam 23 sala pêxembertî kir. Ji xwe 13 salê ewil xebat û cîhada bi ziman teblîgat dînê İslamê dikir. Hê xwe Teala di wî 13 salê ewilê Mekkehê de destûra wî yê cîhadê nedabû. 10 salê dewra Medînê de xwe Teala destûra wî yê cîhadê da. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam Mislimana heta Pêxember aleyhissalatu vesselam sax bû cîhada bi sîlahê û bi herbê jî û bi şûr jî dikir. Ê ev heke bira ku mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam di nava 10 salê Medînê de bi seda herb li hember kufrê û kafira rakiriye. Bi seda herb yanî emrê wî hemû di meydana herba de derbas bûye. Ev şerefek e, ev ne kêmayî ye. Bê çilo her dewletê dinyayê niha ji bo miletê xwe û menfîetê xwe herbê nakin. Çima dewletê niha ê kafira herbê dikin? Her dewlet ê rojhilata navî ji bo menfîeta xwe û asabiyeta xwe û miletê xwe çima herbê dikin? Lê çima bila Xuda dewleta İslamê bila ji bo hakimiyeta dînê Xwedê bila herbê neke? Hûn beecin jî, hûn biteqin jî, hûn bib çi jî bibin di İslamê de herb heye. Di İslamê de cîhad heye, di İslamê de şûr heye. Êdî ji bo ku yanî hûn ne bi dilê we ye, hûn aciz nebin êdî em ê bê wela di İslamê de şûr nîne heye. Çima di dewleta te de sîleh heye? Çima bila di dewleta İslamê de sîleh nebê? Di tu jî sîlehê xwe bavêje heydê. Ey ev ê got û lo dibêje. Di tu jî sîlehê xwe bavêje. Tu jî li ê li hember xwe sîlahê bi kar nêna, êdî bila êdî hingî heqê te dîsa ji xwe îslam wê hebê. Lê êdî hingî tamamê bê heqê te heye bêje. Dîsa heqê te nîne. Tu sîlahê bavêjî jî dîsa îslam wê ji bo hakimiyeta dînê Xwedê Teala emr û fermana cîhadê bikê.